کەچکا سەرۆک و پیرەکە نەخۆش. گاڤا وی vان tiştan ji wan re digot havaya serokek hat û jê re secde kir û got îza min ha niha mirî lê belê tu werê destê xwe deynê ser wê dê ew ê bijî ji mirinê yanî rabê. û Îsa rabû tev û şagirdên xwe li pey wî çû û di vê navberê de jinekek nexweş goj 12 salan ve xwîn jê diçû ji paşê ve hat û xwe di dawa kincê Îsa vexist. Ji ber ku wê di dilê xwe de digot ger ez tenê destê xwe di kincê wî bidim ez ê xelas bibim. Îsa jî vegeriya ew dît û got dilawar be keça min baweriya te baş kir û jinik ji wê saetê ve baş bû. Gava Îsa hate mala serok koma mirovan ya bi deng û bilûrvanên golser miriyê bilûrê dixistin dît û ji wan re got derkevin ji ber ku qîzik nemiriye lê radikeve û ew zehf pê keniye lê belê gava gel bi derve hatin derxistin ew çû hundir û bi destê wê girt û qîzik rabû ser xwe û agahiyên vê bûyerê li hemiyên wî welatî belav bûn. Matta 9 Pirtûka pîroz incîl. Silav û rêz xweş bû birayên hêjan.